Sedsal li ser peymana Sykes-Pîco re derbas dibe û Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê banga yekrêziya navmala Kurdî dike, her wiha banga yekîtiya projeya netewî ya Kurdî dike ji bo avakirina dewleteke Kurdî. Emîndariya Giştî ya Encumena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di sedsaliya îmzekirina peymana Sykes-Pîco ya ku di navbera Fransa û Brîtanya de di sala 1916 de hatî îmzekirin şermezar kir û got ku Kurd miletê herî zerermend bû ji vê peymanê. Lewma niha daxwaza ji Kurdan tê kirin ku helwest û rêzên xwe bike yek beramberî mafê xwe yê netewî. ENKSê her wiha got ku nabe Kurd vê derfeta dîrokî ji dest xwe derînê ji bo avakirina keyaneke Kurdî serbixwe yan jî ji bo avakirina fîdraliyeke Kurdî ku tê de rola Kurdan hebe ku rêveberiya wê bike. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê di wê daxuyaniya xwe de her wiha bangê li miletê xwe kir ku hemû hewl û karînên xwe bikin ji bo peymana Sykes-Pîco şermezar bikin, ji bo ku gelê Kurd wekû hemû gelên cîhanê çarenivîsa xwe destnîşan bikin. ENKSê her wiha piştgiriya xwe ji bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî derbarê avakirina dewleteke Kurdî serbixwe nîşan da. Di heman demê de ENKSê tekezî li ser kar û peywendiyên xwe bi opozisyona Sûriyê re kir. Ji bo avakirina dewleteke federalî ku tê de mafê hemû pêkhatiyan were parastin. Helebçe Se'dûn, Ark.